Ev dem û hemû demê we xweş bin bîner û temaşevanê Dirbêsiyê FM. Em li we vegeriyan hefteyeke nû bi xelikeke nû ji bernameya gundê me. Ji xwe îro rojî em mêvanê gundê Meşqoq in ku ew gundeke li başûrê navenda bajarê Dirbêsiyê derdora 27 kîlometre wa dikeve. Em îro hatin vê de ku em çîroka gund, dîroka gund ji devê xelkê gund bi we re parvekin bi hêviya ku hûn demeke xweş li gel me derbas kin. Temaşevanê me çîrok û dîroka gund ji devî wî nas bikin bêguman. Merheba xalo em dikarin te nas bikin? Ehlen serçava ehlen we sehlen serçavê xalo. Ez Helûşê Ezîzê Hej Silêman im. Marûf di mintiqê de Ebû Helûş. Ah. Çavê min xalo. Xalo inşallah tu baş î, tu di rewşeke baş de. Elhamdulillah baş elhamdulillah ez hinkî nekisîm berî 4-5 meha kî heya niha li erdê me. Elhamdulillah Xwedê Teala li me hat rehmê ez ê mirinê bûm walla bes ez firt bûm. Selametiya xêrê be. Xalo ji xwe îro em hatine bûne mêvanê gundê Meşqoq ji bo em çîroka gund ji devê xelkê gund nas bikin. Çîroka gundê Meşqoq çi ye? Çîroka gundê Meşqoq, gundê Meşqoq em giş Omeran in. Em berê giş li Çetelê bûn. Em giş Omera bi şiklekî am giş li Çetelê bûn. Hecre çêbûn ji çetelê tevî alem pir bûn û ew bûn ji xwe re daketin gund min girtin. Kalkê me bi xwe hat hat qulan ev gund ê yekî ereb bû jê re got Hec Xidir Dêrî. Hec Xidir Dêrî kalkê me rabû jê kirî. Qismek jê kirî û qismek jî Ê wan ê dêriyayî mala wan li Ecacan ji marûf in bi dêriya. Malê wan li Ecacan, erdê wan li vir in. Ew hadisa di orta Berdwara û Kurmanca çêbû. Erd merdê Berdwara Kurmanca bir. Birin taliyê tawîd dan wan yanî heqê wan dan wan jî. Welakin ê me bi xwe me tu ê heqê ê xwe nexwar. Me ne me ne erdê wan em me ajot û em tê de asê bûn me berra wan da erdê wan mehfûz ma heya rûya îro jî. Nêviyê gund sê ribê gund ê wan e. Erdê me li vir heye û li muezam ji gundê me yê din e li muezam ew ji erdê me dê heye. Ew ya birayê min li wir in û ez jî li vir im. Zariyê apê min in vana. Ev cemaetana ew jî ji ji şêst sale de Ereb in, ew jî 60 sale di me re dijîn û bi me re bi me re em pev re yanî em pev re dimirin û pev re radibin. Ew jî bi me re ne ew jî îro mehsûb in li ser me. Xalo te got kalkê me hat vî gundî rûnişt. Gelo tu nas dikî ev gund bû çend salî hatî avakirin, kî navê gund lê kir? Navê gund berê Meşxox bû. Xutam hatin navê gund meşxox bû. Di qenaeta min de me bi xwe di çel û yekê de çel û duda de em hatin tê rûniştin. Ji ber di çel û çara de hadis li orta Bedara û Kurmanca çêbû. Ew çaxê ew hadis sê sala tewilî. Kurmanc jî ev ser ketin. Bedara kes li vir nema. Û carê kurmac dîsê vegeriyan welatê xwe û malê xwe. Di 57 de hikûmeta Edîb Şûşetlî tawîd avêt ser kurmanca dişî. Avêt ser kurmanca dişî ji bo begara. Û tawîd bi her cana hatin û bi ser çalat girtin û bi ser malat girtin. Ê germî genim hebû, ê genim tune û pez elmuhim tawîd sendin giş dan begara. Hikûmeta Edîb Şiklî. Ê me bi xwe hevalê me tawîdî ji me send û erdî wî jî me erdî wî neçûbû jî. Bêbextî kir wê çaxê. Got ez jî ez jî begarî me, ez jî wek hevalê xwe send erdê tev de neçûyî begarî, ez jî begarî me erdê min e. Ez ê tawîda xwe bisî. tabût danî. Xalo ji xwe temenê te temenekî Xwedê temenekî dû dirêj bi te de em dixwazin nas bikin te heyata xwe yan jiyana xwe çilo derbas kir ji zaroktî heta roja îro. Bi Xwedê bira xwar jî emrê min deh 11 salî ez nav hesin de min. Terektor û derase û bîta seyare û heya rûya îro. Em li misleha bûn, em muzare bûn, em li çolê bûn, em derketin paleyê, em derketin bivarê, em derketin karê me hesin bû. Piştî jî ev bîr mîrê seqî çêbû. Ev bîr mîrê seqî çêbû me îcarê hesin qismet ê firotin ê war kir me dest bîra kir. Me îcarê dest bi seqî kirî. Xwe seqî jî nan tê tune. Xisar pir bilaxis îro ro yanî xisarek fadihê tu erbahê wê tune. Tu erbahê wê tune, sima tune, mazot tune. Bi kezebreşiyê hebek mazot ew ê bidin me ya bo ew diqedirînin dolim dolim 30 litrî didin. Di bîrê me jî pîrbûna trompê wan 140 metre, 150 metre, 160 metre. Ew mîtor heya 160 metrî avê derdixe rûyê yanî saetê Saetê do pêrê her me eyar kir saetekê 25 litre mazot xwar. Ne carê dolimek me saetekê dolimkê av nade. Yani 5 dolim 150 litre mazot dixwe hesabê wan. Û ê me bi hesabê me zêdê diber milû tiştî dixwe. Xalo erd û axa gund zengî li bi ava xwe yan na? Be av zengîn e. Zengîn e. Ava wê sethî jî, a cewfî jî avayê xurt e û avayê behrî jî baş baş. Topraxa gund çend dolim erd di gund de heye? Li gor zanebûna. Erd li gor heye li dora 5000 dolim e. Mesaheta tiştî. Topraxa gund zêdeyî sed û tiştî ye. Dolim mesaheta bor. Zêdeyî dor 120 dolim 130 dolim jî. Gundê li derdora we dikare ji min re am nav bike. Çiqasî Meşqoq dûrî navenda bajarê Dirbêsiyê yanî dûrî Medîne. Meşqoq ji vir ji vir heya diriya Tildîkê Riwan re derê 27 kîlometr fireyî bajêr. Zift li vê dereya a deri Cirêba Şozayî di ehdê nîzamê ji me re çêkirî Şozayî. 8 kîlometr fireyme yê riya wawa bi Rohlatê û wa jî teqrîben 10 kîlometr heye ser riya Tildîkê û ew e dor 10 kîlometr fireyme yê. Meqtûî tune herî yanî tune bes rê nexweş in rê tune in. Ama tê bêje ew bihayê berê berê herî bû em karî meşiyana ya bi traktora bûn ya peyatiya em diketin riya. Na îro ew meqtûî bûn nemayî. Bi sere meyarê xwe em derû tên yanî ev beqaya ê şozayî. Gundên li dora wan ku em dizanin li viyalê Qulanê li viyalê Hepo. Ya Qulanê ew Omeran in. Hepoyê Omeran in, ew berdara tev li hev in. Selam Omeran in, ew jî cîra merivê me in. Rojavayê me bi şêriyê Azîzan in, ew jî kevn e, bi meşxoq re ava bûye. Na gundê kevn in, vana giş. Xalo em gelekî kêfxweş bûn ku îro em bûn mêvanê we, em gelekî bi sohbeta te jî kêfxweş. Ser çavê xalê xwe re hatiye, em jî bo we teşerif dibin û Xwedê we bêl û Xwedê we biwefqîne. Guhdarê Meşxoya ana em li gel mêrekî rûniştine li gundê Meşqoq ka em bi hev re wî nas bikin. Merheba. Ya wesalen ehlen wesalen ser çava. Em dikarin te nas bikin? Riyad Haşim Abdulkadir em ji Meşqoqê. Em ereb in. Bes em nav kurmanca de jî destpêka em çêbûnin nav kurmanca em eyîş teîşa me nav kurmanca de yî. Yanî ereb kêm teemla me bi wan re. Û em li gundê Meşqoqê ne. Nêvî gundê me Ereb e û nêvî Kurmanc e. Birayê Riyad ji xwe em dixwazin emrê te nas bikin, tu çend salî yê, tu li gund çêbû ya tu ne li gund çêbûyî em vê ji te nas bikin. Ez ji destpêka ez çêbûme ez li gund çêbûme. Emrê me 41 sal ez li gund çêbûme. Em ji bav û kalan li vir in. Ne ji niha di ji kevn di. Û emrê me 41 sal. Emir giş be. Ji xwe hûn xelkê gundê Meşqoq in jî wek me ji te nas kir. Îtîmada we li gund derbarê jiyana we û meîşeta we li ser çi ye li hundirê gundê? Xwedê ji bav û kala de meîşeta me ser pez e û zîraet. Zîraetê edî ye û hinek xetas me xetasê me bîrê sethî me ji xwe re kolan e. Erd erdê me bîrê behrî tê tune yî. Ji bîrê sethî ne em ji xwe re hinekî av didin. Û ê dinê edî ye û ser pez e û ev meîşeta me ser vî hawî. Ji xwe em dibînin ku li hewşa we hespek jî heye. Gelo ev mihnetek e ku hûn hespa xwedî dikin, ev bû çend salê we hûn xwedî dikin, em dixwazin vê jî nas bikin yan heger ji bo tîcaretê bijî em dixwazin nas bikin? Na wela ve ev hespa ji dora bav û kala li cem me yî. Cawê jî li cem me bû, me da mala xalê me, cawê li cem mala xalê min bû zû di û veya jî li cem me bû du sala za û tişkî li du wê çênabe sibhanallah du cara canikê wê çêdibin û dimire. Yanî ev mehneta ji bav û kalayê ne te de dest pê kir? Na wela ji bav û kala di li cem me yê ev meîn û cawê jî li cem me bû û me da mala xalê xwe û cem xalê min jî ma fetrakê û mir û ev meîna li cem me yê. Gelek alem hatin ser. Kirrîn û firotin û gelek pere jî tê dan me neda welleh. Yanî naskirina te di hespa de heye got enwaê wan nas dike yan nas nake? Erê çawa em nas em nas dikin merbeta wê jêr dibêjin Hemdanî Tibn Xirab eslê wê eslê wê ji Iraqê yî ev miîn û bavê wê navî Cidranî bû navê vê miînê û li cem me mayî heya niha. Ji çi new'î yê gelo esîl e ne esîl? Esîl e esîl e esîl e navê wê Hemdanî merbeta wê jêr dibêjin eslê wê Hemdanît ibn Xirab navê. Gor min ji te fêm kir te got gund nêviyê wê kurd in û nêviyê wê ereb in. Topraxa gund yanî mesaheta gund çend dolim e? Gundên cîranê we li derdora we dikare ji min re navê wan bêj wê gelekî baş be. Ew wela gundê dora me çiyayî me Qulan e, qubleyî me Hepo, xerbî me gundê Bişêrî ye û şerqî me Selam e. Tu nas nake bê gund çend dolim erdê de yî ya na? Wela yanî dora 5-6 hezar teqrîben ne zêde ye. Jixwe beriya niha te navê ji me re got, dikare navê ji me re dubare bike? Ew eslê wê merbeta wê Hemdanî Tibn Xirab. Û navê wê jî em me nav lê kirî navê Rehef e. Eslê wê ji Iraqê be. Ji kevn e cem me yî. Ana bi xwe ev meînê yanî ev hespê yanî çend fesîlê ji wan heye gor fesîlê tu wan nas dike? Walla gelek hene gor em nas dikin. Ê mentiqê ê herêmê fesîlê mentiqê. Ê walla Cidranî heye, Kurûş heye, Hemdanî heye, Elmenegîye jê re dibêjin. Le'beye, Evanê ê mentiqa me çend hebê wa me'rûf in li mentiqa me ev in teqrîben. Ji xwe em rengê wê dibînin ku lewnê wê qehweyî yan rengê wê qehweyî. Ew rengê merxûb yan daxwazî li ser wan heye çi lewn e? Ev lewna merxûb e bil erebî eşrah lek iyaha mişan titla. Tfadel. Yigul nicme û seyalî. Nicmak li vir û xetek veya. ومحجلة من الثلاث مطلق اليمين محجلة يعني سê nigê wê spî û nigek sor ev ya wek tabeekî ê esîlayî yanî çer tu van ev meyzatana tê dibîni tu nas bike ino vêya esîl e ev her sê meyza tê de vanê ê merxûb seyalî û necme û muhecele mitlek thelath yanî sê nigê wê spî û nigek sor hay gulûlha muhecele mitlek el yemîn. Tu çilo nas bike meîn? Meyîneke eslî yan ne eslî yê. Meyîzatê ê wan ji hevdû derdixe û cudahiya ku xuyanî dibe hûn çilo wan ji hevdû nas dikin gelo resen yan ne resen e, eslî yan ne eslî. Walla huwe yanî gelek ne xuyayî bes ille meyîzatê wê hene mere yanî ê gi berê wan hewandî nas dike sîngê wan hebkî fire ne ê esîl sîng. Resma serî. Guha wê guhê wê jî biçûk in ne gelkî mezin e guhê ê meyîne ê bergîla Heşayî de guhê wan mezin tê, vana guhê wan biçûk tê, sînga wan firetir tê, bilindir tê. Wexta ke mere lê siyar tê û direvi serê xwe radike û teriya xwe jî bilind dike ve yanî marûf e di tiştê esîl de. Saeta te xweş be. Ser çavan in mesela. Merhaba Yadê tu çawa yî? Ehlen ehlen we sehlen ser çavê min Yadê. Yadê em dibînin ku we îro fûl dayî hev we fûl çandiye. Eh. Ji xwe me dixwest ku em ji wir bêjin mûsimê we îsal çawa bû ji xêrî fûla we çi çandibû di nava erdê xwe de me dixwest ku em vê heşte. Bi Xwedê ya bû me fûl çandiye me genim çandiye me kuzbera çand kuzbera şewitî çênebû ji ber mazot mazot tune bû. Heya mazot hat kuzbera şewitî me qeliban. Me cebe şixur çêkiriye, me hemara çêkiriye. Ev mûsimê me ev îsal. Mûsimê fûla bi taybet baş bû ya na? Xwedê ne zêde. Ne zêde yanî. Yanî ji ber dayê jî û ne be bejin re bû bes ber tund nebû. Ji xwe ew avî bû yarî ne ser barana we. Na avî bû. Ser bîra seqî me av dida. Genimê fûl bû, kuzbera bû. Kuzbera jî Em ketin, em her du jî ketin. Êm ez rabûm, ê wî ew ma. Ê wî nik mik tev ev çirre teqrîben mitr û nîvekana ji piştê emelîkirî vekirî birînî û nedirûtîne. Ê heyanî em hatin em vala bûn law kuzbera çûn geriyan kuzbera nuh lê xistî. Mazot wa çûn wa hatin îroy bê sibê bê carkê da çûn sêgira çûn meclisê vir de wê de bê anîn du bermîl anîn. Avdan avdan derneket. Fûl mir. Kuzbera mir. Ji me re qala tiştê ku we îsal çandibû. Çend dolim ma di we çandibû fûl, kizbera çend dolim we çandibû? Xwedê lawkê me fûl 19 dolim bû. Genim 42 dolim e. Kuzbera 20 dolim e. Hemera şeş dolim e. Petêx 11 dolim e. Xwedê garê siwaye min hînayê me çênekirî ew ji dora 30 dolma ke em ê çêkin. Wî ji hek mazot hebe ha. Mazot tune be were xez va bimîne. Ev ya me çêkirî sal. Ya dê li vê de li gundê Meşqox ji xwe îtîmada we li ser çandiniyê tenê ya win kuleka û pez xwedî dikin min dixwest ku vê jî. Xwedê bavê min Heyî ê îhtîma ê me îhtî pezê me tune. Îhtîmada me li ser ziraetê ye. Ziraet hat em eyîşîn, ziraet nehat em werman. Û gund giş xwedî pez e. Ê me ji hinek heye yanî ne ew pezê pir e. Yanî şoxlê mastê me, penêrê me ji mala me yî, heywanê me ji mala me yî. Yanî pez jî xwedî dikin û ziraetê jî dikin û giş heye. Yanî anha cîranê min e vana tiyanê min e giş xwedî pezin jî û meşrûê wan jî heye. Bes çi pişta alemê şikenandî mazotê. Mazot tune ye. Alem hebkî pîsist dikin. Ya dê dema pezê we hebû, kulekê we hebû, we çilo xwedî dikir, we nîvişk çê dikir yan na? Em dixwazin ku tu ji me re qal bike bê we bi çi terîqê çê dikir ku Em jî ji xwe re nas bikin çîroka. Xwedê bavê min me pezê me me didot biriyê du cara saet neh neh û nîv deh ê sibê pez dihat ser mala me pezê xwe didot me şîrê xwe germ dikir ê bikira penêr dikir penêr ê nedikir penêr germ dikirin dikirin maz dikilan berê ev xezade tune bû ev xesale tune bû ê dew. Berê meşk bûn. Şoxlê îyara ê kurmancî mey berê meşk bûn. Çatma xwe da datanîn, dewê xwe pîreka dikilan. Rûnê nivîşk derdiket lalîkî û dewê wan lalîkî çû. Rûnê xwe yê nivîşk. Berê jî ev tişt mişt ana hebke tuwarî bi war çêbûyî te satila tîn û zaf çitîn berê îyar bûn. Îyarê xwe dişuştin, paqij dikirin, bi ava xwê û dew dişuştin ya bi xwê û mas dişuştin. Nivîşkê xwe dikirinê, hinek ku xuya xwe bi ser nivîşkê xwe werdikirî ji bo nivîşkê wan xera nebe. Û ji kevnek ba kevnekî duyê paqij dikirin wek çîka jê re lê digerandin, nivîşkê wan timî cemidî. Wek ana tu mêvanê min tu hatî ez ê bêm ez ji te re dibîhkê ji te bê na ji min hinek nivîşk bîn. Ez ê herim lepekî derxînim bişom ji wê xuyê çaydanek çay, sêniyak qeymaxê miya, sêniyak mas tê bi xwe tê rev ser xwe. Oh yadê me birçî kir. Yadê gor wilo te behsa eyamê berê dike, tu qala eyamê berê dike. Yanî ez bawer im xweşbûneke di gotinê te dixuyanî dike. Demê berê xweş bû ya ana? Wele bavê min demê berê xweş bû. Lê teba wê jî pir bû. Teba wê pir bû rast, teba wê pir bû, pere pir bû. Tişt erzan bû. Tu biçiya te te se 20 hezarê xwe rakire te mûneta salekê dabê tundurê xwe. Ê ana tu 300 hezarî radikî tu têre sibûekê nîne. Yanî berê xêr pir bû, rehm pir bû. Weka îro li te qesidî min tij cem te zatim cem te zê bêm lawkê min tê 50 hezarî bideyn bid xaltîka xwe tê bê ehle û sehla. Ê ana deh cara tê her û wer û ey bik dolar û bik selef heya bid te. Berê xweş bû. Rastana rehetî çêbûyî, kehrebe çêbûyî, av çêbûyî. Tê fetra anha kehrebe tune yî. Tê fetra kehrebe hebû. Alem mirtah bû, merweh hebûn, mukeyif bûn, televîzyon bû. Berê ev tiştana tune lempe bû, fanos bû, lukus bû, ev bûn. Ê bi Xwedê berê xweş bû. Heya rast te'b hebû, te'ba wê çi bû te'ba me? Te'ba me ev meha havîn me pûş dida hev. Me dikir kaş heywanê xwe. Derase dihat me davêt ber. Me hûr dikir kaya xwe me dikir xaniya wela loda me çeyan. Kar marê xwe me xelas kir em ê rûniştan. Ev karê me ev bû. Ê ana sal 12 meh em direvin û em nalehiqin. Yanî anha rûşkandin tune yî hema hey rev. Ya dê tu ji gundê Meşqoq bi xwe yî ya tu li gundê Meşqoq zewicî tu ji kîjan? Na wele ez ne ji gundê Meşqoq im. Ez ji xerbî serê Ke'niyê bi 55 kîlometre ez hatime. Ez zewicî me. Mala min û îyalê min viya. Xwa wî berdêliya min e. Xwedê vay tam bû 25 salî me el meşqûq. Ya dê em îro gelekî kêfxweş bûn ku me te dît, ku me jiyana te xweş nas kir. Bi hêviya ku sihetekê baş ji bo te û ji bo malbata te. Yê ehlen û sehlen lawkê min û bira hûn sax bin welhemdullah. Elhemdullah lawkê min Xwedê biqedîne. Xwedê malbata min jî elhemdullah malbatek pir baş in yanî ne malbatek xerab in. Yanî îyalê min û mala bavî wî, bireyî wî na, zarî apî wî yanî gundiyê me giş ha em giş gundiyê hev in. Em giş ê hev in keskî xerîb di nav me tune yî. Vana jî em xalanê wan in rast ereb e bes em xalanê wan in. Yanî hewqa sal yanî em nahesibîn ereb cem me ne. Em dibên ji me ne. Yanî dibên Omerî ji me ne. Welhemdullah lawkê me yanî pir baş e çika me. Cîrantiya me ji hev dûr e yanî ne gurr û buxdek ne şerek ne yanî wela ez û cîranê xwe şer bikin ez û viya min ne li hev in û na ev tişta tune cem me. Elhemdullah yanî em ser hev de helak in. Ereb kurmanc cem me tune giş. Giş miletek û hew. Saeta te xweş be carek dinê gelekî spas ji bo te. A te xweş be û Xwedê we biwefqînê wî ehlen û sehlen ser çavê min hatinê ji wir heya vêr helela wê min. Ehlen û sehlen. Merheba xalo. Alo sale ser çava. Mihyedînê Kermê Hac Silêman ji Meşqoq. Gelekî bi xêr xalo. Xalo em dixwazin destpêkê em emrê te nas bikin ev bû çend salê te til vê de ye. Emrê min tewelidê min 53 ye. Yanî emrê me ana 68 sal çêbû. Emr giş be. Xalo zû de te li gundê Meşqoqê yan bavê te? Zû de zû de jî hema ji 70 75 sal e bav û kalê me li Meşqoq in û em melak in li vê derê û meşrûê me heye û em li vê der muqîm in. Dîroka gund, tarîxa gund ev bû çend sal hatî avakirin, kesê ava kir? Walla dîrok em ez dîrokê nizanim ez. Tarîxa gund, kê gund ava kir, kî destpêkê hat gund? Gund Xidirê Dêrî ava kir, devam kir. Bav û kalê me milk ji wan kirîn, em û cemaetê me mala kirinê em elam. Her du gund. Û em li gund man, kalkê me Eyşî li vî gundî, kalkê me Heslêman û rehmetiyê bavê me Kermê Heslêman li vir Eyşî va ez di Eyşim û bi vî muceredî. Xalo ji xwe te behs kir te got derdora 75 sala em li gundê Meşqoq in. Eşîrê cihê xwe di hundirê gund digirin, dikaribe ji me re bêje kîjan eşîr û kîjan eşîr li gund in wê gelekî baş be. Eşîr li vê derê em em Kurd û Ereb in. Em tev de em dijîn yanî em dieyîşin li gund. Vay kalkî Riyaz Salhê Hec Salhê Raxim ew li gund bû cîranê me bû piştî wê rehmetî Hecî Haşim bavî wî va îja zaro ew li vê derê ne. Ew di sê birayê xwe li vir in birayê wî din ne li van deran in li Tirkî wan in. Ji xwe re çûne kar mar. Xalo hûn li gund meîşeta we li ser çi ye? Hûn çilo jiyana xwe berdewam dikin li ser zîraetê, li ser çandiniyê? Li ser zîraetê wela meşrûeyê me heye em ji xwe re seqî çê dikin yanî meîşeta me ev wekî din tu em ne tu wezîfet ma wezîfet di sê me tune ye. Yanî heywan kulek in, mirîşk in ew in. Ê gundan yan tu zani. Xalo ji xwe te ji min got emrê me 68 sal e ez bawer im. Di van 68 sala de te çilo jiyana xwe kir, te çilo heyata xwe kir. Gelo çûkaniya te çawa bû? We çi dilîst? Em dixwazin wek got bêjin qiset heyata te nas. Belê belê. Qiset heyata me Me kar dikir, em diçûn Der'a, em diçûn Libnan, em diçûn Iraqê. Em çar bira bûn di vê malê de. Sê heb jê veqetiyan, ez li malê mam cem îxtiyara û karê humaliyê me dikir û karê pembo felahtî bû û ev karê me bû. Û em diçûn ber heywana jî carna, heywanê me jî hebûn. Alê gund teban Yanî ev e çîka wan, heyata wan di vî awî de borî. Wextê tu zarok bû we çi kar li hundirê malê dikir? Lîskê we çi bûn wê çaxê? Em tev de di malê de jiyan me dikir û em li malê bûn. Saeta te xweş be, em gelekî kêfxweş jî bûn ku me te îro nas kir. Ehlen ve sehlen, ser çava. Merhaba. Serçawa ehlen wesehlen. Em dikarin we nas bikin? Ez Husên im layê Hecî Elî ji Mişqoq. Ez Raxib layê Hec Haşim ji Mişqoq Sukanî Mişqoqî kevn. Ser çavê min ji xwe ez kêfxweş jî bûm dîtina we. Ji xwe min dixwest weke pirsekê ji we bikim hûn zû di gundenê gelo hûn niha çi dikin wek em dibînin hûn fûla bar dikin hûn dikarin ji me re qal bikin. Xwedê veya fûlê me çinî ye û em dadigirin û anan paqij dikin û em safî dikin. Va tu dibînî jî anî alî xwe ayî wê bar ke mê bin têxin hundir û heya ge tacir bê jî bi xêr inşallah mê bifiroşin. Mûsimê wê îsal çawa bû mûsimê fûla? Bi xwedê mûsimê me fûla destpêka wî baş bû bes hinkî teqsîrî ji alî mazotê di dawiyê de yanî got mazot ji fûla re nema derdikeve kêm kirin yanî avek di lazim bû ava çara me sê av dayê û mazot nema dan û bi xwedê hinkî deribî bi sebeba Ino mazot ne kîfayê negihaştime. Ji xwe em dibînin ku îro ro hevalê te yê yan gundiyê te yê hatî alî te dike. Bi rastî ev alîkariya tiştekî gelekî xweş e ku mero di nava gundê xwe de bibîne. Ev tişt zû dil cem we heyî yan na? Belê belê ji bav û kalat ev tişt cem me heyî û em çi karî dikin em gişt tev de pêv radibin û em derin alî hev û em înşallah bi hev teqsîr nakin. Em ê ser riya bav û kalê xwe bimeşin. Înşallah. Saeta we xweş bijî em dixwazin ku hebkî birayê xwe jî nas bikin. Navê te bi xêr? Navê min Raxib e. Raxib Haşim ê Meşqoq. Birayê Raxib tu zû de li gundê Meşqoq ev bû çend salê te yan tu li vê de çêbû tu ne li vê de çêbû? Amirê min ev bû 39 sal. Cerga ez çêbûme ez li vir im heya ana. Weke kesayetekî di vî gundî de ye, karê hûn dikin, karê hûn pê radibin, meîşeta we li ser çi ye di hundirê gundê Meşqoq de, weke te, weke kesayetekî? Wek ez ser xwe dibêjim te dî birakê me Hisên muzarî e. Ên bi xwe ez meîşeta min ser çîka heywan e. Ez heywanan xwedî dikim. Erdê min, milkê min tune li vir. Te nas kir. Wek wed'iyet di û eyşeta min ser heywan e. Û wed'ê wed'ê me îsal di sal hûn xweş nas dikin. Ne hewcê em bêjin. Te nas kir. Çend te got meîşeta min yan jiyana min li ser xwedîkirina pez û kulekayê. Çend serî pez û kulek li çim te yê? Gelo we zehmetî kişand di peydakirina kayê de îsal? Cehê heywana buha bû yan ne buha bû xwarina wan? Walla îsal du sal em me muane muane me ji alî pez me kirî. Taban em sê bira ne. Em ji hevdu ve qetiyan in welakin heywanê me tev hev in. Em ez û Riyad û Cîhad. Her yek malê wî li hal e. Em her siya belkî sedmiyê me may. Te nas kir. Zehmeta bû zehmeta ge me dîtî bi peydakirina ceh û kayê ve nayê gotin. Gelkî zehmet bû. Çavê me li we bû, li dewleta bi ser me de yê. Ji bo demê vir di wê de me tiştekî safî nekir. Ne alîkariyek ne tiştek. Û elhamdulillah me derbas kirî û bi kêfxweş e û em mebsût in yanî. Erê em ketine bin deyna welakin em mirtah in elhamdulillah. Jixwe îro ez gelekî kêfxweş bûm bi dîtina we, bi naskirina we. Em spasiya we dikin. Ser çava ehlen û sehlen. Ser çavê me. Saeta we xweş bê Xwedê quwetê we bide. Temaşevan û bînerên Dirbêsiyê FM ji xwe elvê de jî em digihên dawiya xeleka xwe ya bernameyê gundê me. Bêguman îro em li gundê Meşqoq bûn ku ew gundê ew gundekî dûrî navenda bajarê Dirbêsiyê dikeve derdora 27 kîlometra ji aliyê başûrê navenda bajarê Dirbêsiyê. Ji xwe gundê Meşqoq ku de eşîreyên sereke di hundirê xwe de himêz dike ew eşîreya Omeran û eşîra Ibêd el-Huwîca bû ku di hundirê vî gundî de cihê xwe digirin. Bi rastî em gelekî kêfxweş bûn bi naskirina vî gundî, bi naskirina xelkê vî gundî. Em gelekî kêfxweş bûn ku îro em bûn mêvanê kesayetnî merd, em bûn mêvanê gundekî ku xweş bi xwezaya xwe. Li vê de jî em digihên dawiya xeleka xwe. Li bendî me bin hefteya bê bi xelekeke nû lê gundekî nû heta wê kêliyê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.